Lexim laweynim xwarin Wele wexta der û cînar ji min pirs ke bêvaya çi çi tawaye ez ê bibim şev yekin loy diz hezare Wer man loy weriye man wer man loy weriye man. Lolo lawko min got ser min û te re derbas dibe loy sal û zeman. Erê keçke dinê min got rindî lê navarinday te şer girêda lê kofî serday Ez ê dilê te nizanim dilê misane mînanê zozanek zozanê çiyayê Kurdistanê. Av dikişe lê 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 di binyê day. Weriye malê weriye man weriye malê weriye man. Erê keçke dinê min got li ser min û te re derbas dibe lê sal û zemay. Lo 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 kom go şeref di şevtî tepeje ku loy tepkin kore lê diçêre loy wespî tore Wele wexta tebere xweda welatî xerwê xerwistanê li serê me evdala xwedê nemaş xwe re loy bisku pore Werwe ma loy weriye man werwe ma loy weriye man. Lolo lako min got ser min û te re derbas dibe loy sal û zeman. Erê keçke dinê min got diyara diyarê lê amberê tê berf dibare lê li ser ziyaretê Debra Xwedê mirazê miraz haza hasil bike mirazê min û te jî payîz xerê malda gerê lê tevo me tê Ax weriye malê weriye man weriye malê weriye man. Erê keçke dinê min got li ser min û te re derbas dibe lê sal û zeman. Lo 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 kom got Diyarbekir şevtî loy xarpit berda. Wî dilê me evdala Xwedê bû meskenê loy ku li derda. Wele wexta destê jina çekotikî mêrê heram dikeve hey tu car carane tê kuştin loy ne tê berdan. Werwe ma loy weriye man werwe ma loy weriye man. Lolo lawko min got ser min û te re derbas dibe loy sal û zeman. Gelên temaşevanên hêja dîsa bi riya Dengbêj TV'yê em îşev mêvanên mala we nin û bi me re mêvanekî bi qedir û gelekî em jê hez dikin bi helbestê xwe biye wek efsûn ketiye dilê me. Ez ser navê xwe dikarim vê tiştî bêjim lê gelek helbestê wî resenî gelekî di cî da û zimanekî zarên dayikê yê mîna zarokan, mîna jinan, mîna xortan, mîna keçan bi hestê her kesî dinivîse. Ev nivîskar kê îşev Ayhan Demir ye mêvanê mala mala we. Tu bi xêr hatî kekê Ayhan? Ez spas dikim nav xêrê de bî. Ez jî Dengbêj TV te hemû temaşevanê we bi dilcan silav dikim, we re serkeftin dixwazim. Te re jî vê yarê re dibêjim derbasî be. Te demeke zehmet derbasî kir. Çavê me ronkayî be cake li ba me yî em ba hev in. Erê înşallah ji vir pê ve bêtir jî ez ê em ê li ba hev bibin û hezkiriyê me bira bi tunebûna me neêşin, xemgîn nebin. Ez dixwazim kurtasî behsa kurtejiyana te yani yê te nas dikin ya yê ku te nas nakin an jî tu behsa kurtejiyana xwe bikî. Ez dibêm herî sererast ew be. Tu dikarî behsa Belê ez ez xelkê Serhedê me bajarê Agiriyê navçeya Giyadînê me navçeya Giyadînê dayik bûme. Belê. Civantiya mir derbas bûye. Min heta lîsê Diyadînê xwend. Min dibistana bilind li Eskişehirê reda kir. Min demekî mamostetî kir ji zarokan re çend sala. Paşê jî ez ketim nav tevgera siyasî. Ez demekî serokê HDP Partiya Demokrasî Gel serokê bajarê Agiriyê bûm. Belê. Issa jiyanek hesa derbas bû. 2003 vir de jî ez Ewropayê Swîsreyê jiyan dikim. Heqas. Yani heval min nas dikin hemû dost heval Erê vê erê vê demên vê demên pandemî de du sala gelekî şansek çawa çawa dünya. Di bin nexweşiyekî xeter de derbas be jî tiştek derxist holê. Em hinekî bi hev re tîkiliyê me xurt bûn, me hev du nas kir. Em nêzîkî hev bûn. Carinan divêjin de di xirabiyê de tiştên baş hene, ez her dem bi vî çavî dinêrim li jiyanê. Ku em bi dest bernameyê bikin, em divên em bi helbesteke te dest pê bikin ku çi di rêzikê de hebe, torê de ku te çi amade kiri be ji bo gudarvanan. Beriya vê jî yê ku niha li me gudar dikin, temaşe dikin, em bûn mêvanên mala we. Lê hûn jî çiqa li ser malpera xwe parve bikin, em ê jî bibin mêvanên wisa pêl bi pêl û em xwe bigihînin guhdarvanê xwe û bira hêjmara guhdarvanan jî bilind be ji ber ku em demekî xurt û bi hêz bi hev re derbas bikin. Spasiya we dikim. Eva du sala zêdetir ez helbest dinivîsim. Belê. Ez ew ê hate nivîsandin ez silav rêzê xwe Kemal Subhan Daxî re jî dişînim. Ji wî re jî derbasî be nexweşîkê lê peyda be înşallah jî zû derbasa bigire tenduristiya xwe. Erê. Hemû heval re jê jê re dixwazin tenduristiyekî aramî û bilezgînî. Heçî hevalê vir ez temama silav dikim Serhat Adar Besayîr ez ê naj paşê hevalê bixwînin ez wera ew bêjim du sal zêdetir e ez helbest dinivîsim. Min ê pêce jî helbest nivîsîn. Yanê helbestvanî ke min esa dûrî kûr tune. Ez hê xwe re jî nabêjim helbestvan. Eva du sal, du sal nîve dinivîsim, bawer im gihîşte gelê me. Heçar parça jî gelek bûn kilam, gelek bûn stran, gelê însan helbestên min dixwînin. Ji çi bikin yanê bûne helbestvan. Ji ez helbesta çi bikim wara bixwînim pêşî. Ser peneberiya xwe. Kerem bike. Çi bikim ez çi bikim? Şêrekî çar gurçik im. Îro ber sêla xelqê mîna kevir kuçik im. Kes tune ber dilê min. Dest bide ser milê min. Çima dildarek nabe şirîkê derd kulê min. Welatê zîv û zêra îro maye ji kê re? Ketine bin axa sar, heyfa piling û şêra. Deşt û gelî sor kirin, dîroka reş mor kirin. Ketine cenga rûmetê çavê neyar kor kirin. Em revîn hatin vira, temirî fener çira. Xerîbiyê tev pûç bûn, me nedît bav bira. Em tev bûne parepar, ne eman e ne hewar, ji bona te dikalim, ax welatê birîndar. Ne kulîlk ne reng heye, ne şox û ne şeng heye, ne xûne şalûl bilbil, ne awaz ne deng heye. Ne bilbil ne gul maye, her du çavê şil maye, av û xûn tev dikişe, tek dilekî qul maye. Kes tune derdora min, çiqas diçe zora min. Ez ê bimrim van dera, kê bikole gora min. Kulîlkên Kurdistanê min neda ber bîna xwe, hê neçûm goristanê saxî dikim şîna xwe. Hê neçûm goristanê saxî dikim şîna xwe. Diyarê hemû hevalê penaber be. Saeta te xweş be, tu her bijî. Gelek jî di navberê de dinivîsînin û gelek kes niha ji demên em bêjin di serî de gelek kes niha li me gudar dikin. Ez navê wan jî dibînim. Saeta te xweş bê, bi ser navê wan jî spasiya te dikim. Kemal Subhan da çawa te gotibû dîsa em bi lezgînî tenduristiyek baş jê re dixwazin û Cengîz Temoğlu, Dîlan Mak û Niyazî Arslan, Seyrana Cellat, em silav û rêzê xwe jê re dişînin. Weysî Varli, mamoste, muzîkolog Weysî Varli li pêşberî me ye. Nivîsek hat derbas bû tiştek nivîsî û lê mixabin min nexwend ji ber ku nivîs gelekî piçûk e û ez qet puntaya ewa min xirab bûye ji ber ku pir piçûk e ez nikarim bixwînim. Û li pêşberî min destbirayê min, kekê min Tunay Ateş heye ez dilê wî maç dikim. Kerem Elbak, Şeyhmus Umer û Sedretîn Erdal, Mehmet Çakmak, Kawa Cotkar, Ferîd Kalkaniyê ku niha min nîşe girtin. Seyrana Celat nivîs tiştek nivîsiye lê mixabin. Kekê Ayhan ku derfeta te hebe, berçavka te li ber çavê te, tu ji xêra xwe ji me re kerema xwe re bixwînî. Wele heval dixwazin helbestê min gudar dikin jî, hine heval helbesta dixwînin jî, dikarin xasekê xwe jî bişînin. Belê. Adil Gürer ser geliyê zîla helbest xandiye, belkî em xastiye em davî dawî bixwînin. Me helbestek îro nivîsîbû, na îro du roj e falan min nivîsîbû, min ser wan merivê xwe lîser nivîsîbûn. Ez dixwazim wê bixwînim. Erê. Ku tu kîjanê bixwazî tu dikarî di dorê de me re helbestan têke dorê tu behsa ez dixwazim meraqek min heye. Kerem kî. Meriv meriv mesela ez wexta hatime rû dinyayê min çavê xwe vekiriye ez stranbêjî û çanda kurdî û ser çanda gelerî û ser çanda govendê û li ser dengbêjiyê bi hezkirin baldariyek min heye. Ê lê li te çawa ev hest derket holê yanî te va aliyê xwe çawa derxist ser avê ez wê gelekî meraq dikim tu dikarî hinkî ji me re vekî? Ê tabii ez wextê ji welat xetiyam 20 salî zêdetir vir bûm. Xetera 4-5 sal berê hinekî tenduristiya min cî nîbû. Ez diçûm dixtora ew dibûm tenê dimam. Wextê tenê dimam dev dorê min kesek tune bû. Helbestvaniya min çi çax dest pê kir ez klînîkek hebû serê çiyokê ez çûm wir 40 roja mam qe kesek tune bû. Min got min heqa siyaset kir 35 sala xizmet kir min got qet tişek min got ez ê bimirim tiştek dû min namîne. Bis ez hine helbest melbest binivîsim. Bi xwe re vir ceriband yek du du ceriband çend hevalê mîna te jî gotin got baş e tu binivîsî tu ê serkevî. Îja min nizanim Kurdî binivîsim. Hinek hîmî herfê peyvê Kurdî bûm ew ê nivîsara wê min kurmancî zanû xeber de min nizanim binivîsim yanê rêzimanê. Serbaz çapê hevalekî mehek du meha sa hîmî min kir min dest pê kir min nivîsî helbest hatine ecibandin. Gelek milet diecibîne ez spasdar im ji milet re ez helbestekê bixwînim ca paşê em ser xeber din. Dibe kerem bike. Xwelîsero Ez vêya diyarî ew di welatê me de ew kesên xwelîser heye ez vê helwestê wan re dibêjim. Bira kese neze. Xwelîser û gelo çi hatiye serê te? Şewitandin dar berê te, dujmin ketiye ber derê te wek seyê har xwelîser û. Vala kirin deşt û zozan, ne bêrî ma ne bêrîvan, gund û bajar bûne wêran, tune sitar xwelîser û. Te xwe daye perê zomê, tu nabî ser kêşê komê, diz ketine nava gomê, birin dewar xwelîsero. Tu dibê ez, ew dibê ez, bêxwedî ma, baxçe û rez, şivan sor bû xûna gevez gura pez xar xwelîsero. Tu razayî hezar sala, nebûyî malxê li ber mala, Diza kulîn hiştiye vala ka non savar xulîsero. Zar û zêç birçîna mirin, kal û pîr tev qetil kirin. Qîz û bûk revandin birin ka namûs ar xulîsero. Tu yî pirê rost kava rostem, hilde çakûç hilde qelem, çûye erşa hemû alem tu mayî jar xulîsero. Bixemile şûr û meltal, ser xatirê Zerdeştê kal, bona Kurdistana delal rabe yek car xulîsero, bona Kurdistana delal rabe yek car xulîsero. Min eva du roj berê nivîsî. Xulîserê welatê me zaf in. Hest û erê erê xwelîser pir in. Hest û dest û û hiş û mêjiyê te sax be, tu her bijî. Ji ber ku hinek tişt nivîsandin lê hûrbûn jî gelekî ew dixwaze konsantrasyonekî têr û tije dixwaze. Ji bo vê jî ez wek jineke Kurd şopînerê te me û helbestê te jî gelekî diecibînim. Ji ber ku ez wexta wan helbestan dixwînim ji min re gelekî nêzî nêzî ew ê tê, nêzî çanda devkî ya dengbêjiyê tê. Ez xwe pir tê de dibînim, yanî pir tiştan de, pir gotinan de ez xwe dibînim. Xwe zaten huner jî ji bo vê heye. Em te pîroz dikin. Baş e ku tu nav çanda helbestiyê, helbestvaniyê de heyî. Û me te nas kir. Wan gelek jî ji te hez dikin. Û Ez spas dikim. Niha li pêşberî me gelek heval û hogirê me hene û silav û rêzê wan ji me re heye. Puntoya viya piçûk ez nabînim demek nêz de ez çend roja de ji xwe re telefonê yekî daha baş bigirim ji ber ku ez bi riya telefonê dikevim înternetê. Adîl Görer, keke Adîl silav rêz ji te re. Adem Kaçmaz, Rahmetullah min navê nivîsî Hikmet Özcan niha navê wî dibînim. Zekî Taşdemîr, Hikmet Aydemîr û Bedrî Dîker, Silêman Zengîn, Aras Ekrem, Kadîr Yalçin, Fatîh Karapolat li pêşberî me ne. Rahmetullah Rahmetullah Yaral. Ben tam naxwînim, nikarim bixwînim ji ber ku puntoya wê gelek çû Niyazî Tiryakî li pêşberî me ye, gotiye Xalîde Tu hûn xêra xwe bixwînin ez nikarim bibînim. Kekê Ayhan. Ew ê yek Jeker Rekanî gotiye helbesta dixtor min re bixwînin. Erê. Ê Tunay Ateş silav rêzê xwe ji wî re bişînin dişînim ew jî silav dike. Rehmetullah duje hezar car silav hurmet mamoste dilê me birêz Ayhan Demir serkeftin be xwişka Xalîde me silav dike. Em jî hemû temaşevana bi dilcan silav dikin yek bi yek ez nikarim ew bikim. Kemal Supandax cake me re peyam şandine. Seyrana Celat peyam şandiye. Gotiye em em mêvanê we we hemiya silav dikin. Em jî we hemiya bi dil can silav dikin. Ka ez xaseka xaseka kekê Adil jî bime jî ser geliyê Zîlan. Xastiye. Min ewa ha zartî carek ez li Zozanê men fêza geliyê Zîlan e ara Diyadînê Erdîşê çiya keye. Çiya Girqemer dibêjin li binya wê de ji Zozanekê jê bên Zozana Kulîkser ez wê der re peyatî çûbûm geliyê Zîla ser hate ber çavê min got ez hat çend hev şarîka ser wê binivîsim ya me ewa nivîsî ka ez ewî ji we re bixwînim. Kerem ke mamosta. Rica dikim hevalno xatirê Xwedê pêxember ka hûn min bigerînin Zozana jor Girqemer Bi dil û can mêzekim warê bedew kulîkzer Bira were bîra min hemû êş kul û keser. Jor da xwe berdim jêrê bikevim geliyê zîla Meskenê reşo zeyno ciyê eşîr û êla Li her derî sor dike sîrox telik û şîlan Ber çavê min çû hat xeyalê girtî dîlan. Geliyê zîla xweş were Eqes û Şor Doxancî heva navê gundê wan in. Geliyê Zîla xweş were Eqes û Şor Doxancî mêze dikim wan dera nema rewşa kurmancî. Dehel gelî bên jê tê xof û tirs e xof û tirs he li her cî hatiye dagirkirin jêr û jor tev qoricî. Her derî xuya dike hestê bav û kalê min Germava Hesen Evdal hê tê nalenala min Hara dane afgana neyar dixe malê min Dilê min agir pê ket gelo ça be halê min Ez tî bûm ka min bibin ser kaniya Îrîşatê Ava sar dilê min kin vemirînin şewatê. Xwedê rehên bistîne bikevim sekaretê bêjin camêr kerba mir îdî çûye nema tê. Na. Îşala tiştekî wisa nabe. Heta em sax bin em tî jî bijî. Em ê bi hev re li ser Ê ka axa welatê xwe bijî. Hevala xwe de tu Xeyalê xwe em bi cî bînin. Ya te me bênçikî nekin hûn kilamek bêjin tiştek bêjin hemû helbest ser helbest nabe. Me pê te girtiye em heta peyveke Kurdî heye ez li vê dere bêjim heye hevalê hevalê ji min re bixeyidin tu zane. Meriya Meriya ma pê mangê girt gere em merî mangê bidoşe em te didoşin îşe. Ka ez helbesta Ev hevalek ji Şeladizê, ez vir jî silavê xwe kela berxwedanê Şeladizê re dişînim. Xeqê Şeladizê Başûr. Daxwazek ji me xwestiye daxwaziya wî me jî helbesta dixtor. Helbesta dixtor roja nexweş ketim min xwe xwe dixtorê xwe re nivîsî. Du sal berê. Ewa ye, ez ê were bikirim. Ez nexweşê ber dermana ketime nav tayê dixtor. Bûm teyr çûme esmana hêlûn min re nayê dixtor. Ez nikarim te re bêjim. Gelo dengê te ji bo çi nayê yan ez şaş im? Dengê xwe Dengê min tê? Na dengê te tê ha te demek mikrofon girtiye. Deng tê deng. Erê niha tê kerem bike. Dengê min nayê. Dengê te tê tê. Dengê te tê min. Bi ser Kerem bike. Hetanî ku kekê Ayhan dîsa hate vê derê em niha di dorê de dîsa çend heval li pêşberî me hene min navê wan nivîsî Davut Hasçelîk li pêşberî me ye gotiye dibêje lê zû diçe ez nikarim bixwînim. Diyadîn Güneş Halef Keklik Seyrana Celal çi gotî bira kekê Ayhan Qîzê Serhedê helbesta Qîzê Serhedên xwestiye em silav rêz pê re dişînin. Evren Gözcü Ali Morkoyun Sedat Özdemir Cavit Durmuş Hüseyin Înce heye li pêşberî me em sipasiya we dikin mala we ava be. Hûn gelekî bi hebûna xwe hêz didine me dilê me xweş dibe bi hebûna we. Em jî hêvî dikin ku em demê xweş û geş bi hev re derbas bikin. Gotiye nayê deng cardî çû. Dengê min jî nayê gelo. Û di bernameyê de pirsgirêk hebe ser dengê min jî hûn dikarin ji min re bêjin. Dengê min tê? Dengê te tê me nizanim dengê me çi Tam dengê te jî hat. Ewa yekî telefon kir. Ez hevala rica dikim bira telefonê min nekin. Dengê dengê we baş tê pirsgirêk tune berdewam. Ev yekî telefon kir lema ez ketim. Aha. Ez erê ez hevala rica dikim bira telefon nekin em bernameyê ne. Erê em em rica dikin telefon nekin ji ber ku bira em bernameyê de nekevin. Min helbesta diktor dixwend. Kerem bike mamoste. Ewa serî de hildim. Ez nexweşê ber dermana ketime nav tayê doktor bûm teyr firîm esimana hêlûn min re nayê doktor. Ez nikarim te re bêjim hêsiran çava birêjim kîn û nifrîn dil bavêjim ewr min nabim sayê doktor. Ez tiştekî te naxwazim bêfayde ye gilî gazim min got belkî hinek razêm xewê mirin nayê doktor. Xirab bûne baxçe û bax, dil dêşe ber êşa kambax, her derî tê nalîn û ax dengê bavo û dayê doxtor. Em xistine binê bîra, girê dane bi zincîra, neyarê bav û bapîra tu car nayê rayê doxtor. Ling bi qeyd dest kelepçe me, dil û hinav çar parçe me, parek Dêrsim Helebçe me, Mal çûne ber tayê doxtor. Ez rêwî me bê êwir im. Xûn û can im ne kevir im. Bona warê xwe dimirim. Şînê me bûn şayî doxtor. Tu nizanî. Nexweş Nav dilê min tîr biçike, namre şêrê çargurçike, kanî rûbar namirçiqe li ber çemê payê doxtor. Tu bi serê seyda bikî, dermanekî peyda bikî, belkî li min fayde bikî, ev derd here neyê doxtor. Ev derd here neyê doxtor. Eva dema evê ha dramatîk bû, ev süreceke zehf zehmet min kişand, min wê demê nivîsîbû. Heval dixwazim heval bêxatir nekir jê re ev kir. Na te te baş kir. Erê carinan erê hinek tişt carinan hinek hestê ku borî be wan dixe bîra meriv. Gelek tu jî nexweşiyekî xeter te der, derbas dikî tu jî ber xwe didî. Em dîsa ji te re jî dubare dubare. Dibêjin derbazî be demek. Dengê te dengê min a yan tu ji Tê, bernamê tê. de ket? Tê Ha, tê. kerem ke deng. Erê tenduristiyek bi aramî bi lezgînî û em dixwazin tu dîsa wekî berê bi tenduristî bijî di jiyana xwe de. Li Spas pêşberî me Murat Karacan, dengbêj Mihemedê, mamoste dengbêj Mihemedê Beyro heye. Em silav û rêzê xwe jê re Tê me dişînin. destê dengbêj Dilgermî, Mihemed Beyro. Dest û dilgermî, radbûsûm. dilgermî ez jî wisa her wisa û hemîz dikim. Dengbêj Fesîhê Xaylazê û dengbêj Emerê Antaxê li pêşberî me ye. Em jî silav û rêzê xwe ji vir re heta ew kesê ku li kîjan bajarî dijî em silav û rêzê xwe ji wan re dişînin. Kekê Sebrî hat. Gotiye saeta we xweş be û nivîs Silav rêzê min ji wan re jî. Belê belê. Mamoste bi xêr hatî ser sera û ser çavan re hatî. Dîsa em bi hebûna wan dilşad û kêfxweş in. Û kekê Adil gotiye çi? Tu dikarî bixwînî ji kerema xwe re ya te ku bilgîser be kerema xwe re bixwînî. Kekê Adil gotiye ajan deme ez heyran im çavê te her tim pênûsa te helbestê te. Yani silav şandiye. Daxwaziya me zaten me xwend. Em jî Ez spasiya em xwe silav jê re ji wan dikin. dişînin. Erê Alî Akşît hat bernameyê. Ev kesê ku niha hatin bernameyê û li me temaşe dikin. Yani xwesteka me ji we ev e ku hûn vê bernameyê parve bikin we çiqa parve kir û em pêl bi pêl dikevin malbatan û mala hezkiriyên xwe û şopînerên xwe û ev jî me gelek bextewar dike. Ez dibêm Seyrana Celat gotibû qîzê qîzê Serhedê ez dibêm ez straneke stranekê bixwînim ne wisa? Dor hate min. Ewa qîzê Serhedê min helbestek ser wî nivîsîbû. Ewa dibe stran bira derkeve paşê ew ê niha ku em bixwînin nabe çünkü ew ê daha aranje dikin dixine stran. Dewsa wê ya ez ê daviyê de ew ê cake ew helbesteke Serhedê ez ê destana bazî dê were bixwînim daviyê de. Temam dibe dibe nizam lê gelo ez çi ji we re bixwînim. Silav rêzê xwe ji Xelef Kekrîk re dişînim. Xelef Kekrîk hevalê min Agiriyê bû. Rêvebiriyê de em tevayî dişxulîn. Ew ê alîkirê serokê Gemayndê bû bajar yê belediyê. Belê belê. Silavê xwe jê re dişînim ev jî gelek hevalê delal bin. Erê erê. Keda wan her hebe. Hîn jî ked didin û ditekoşin. Em jî silav û rêzê xwe ji wan re dişînin. Gelo ez jî nizanim di dorê de çi stranê ji we re bixwînim. Wallahî dorê çav ewa kilameke Şakiroy rehmetî te got ya Helîmcanê dikarî bixwînî me? Ya bendekê wê erê dikarim bixwînim pê Ê bendek bes. Erê erê bendekê wê dikarim bixwînim çünkü hîna min li ser dixebitî min yek bendekê wê ji ber kiribû. Tiştekî ku ez pê bawer nebim ez nadim nav ji ber wê jî ez lêbûna xwe dixwazim ez ê Helîmcanê erê diyarî kesê ku em bêjin ji bo hezkiriyê xwe histî bi lelew dibêjin ya dest destê min bi kelepçe û histiyê me bi levlew berê me dane filanê filanê ez diyarî hemû hezkiriyê Şakiro dikim. Were mal cinar mal cinar mal cinar Hewlê Helîm Canê Weyla te lê palê lê pûlê serê min gorî Ser genca emrê lê min qurban anê Helîm Canê xwezda mala me bi cînarê Hewlê lê mala we ba Orta mala me weday şûşe û cam û cameka lê pencere ba Xwezil ilmê min e cîba min heviya min ê bi xwendana biraderî û pencere lê ber me veba. Xwezil jê varda heta li şevaqê destê min bil sêrî devê min xal û xetûyê gerdenê lê memkê te ba. Xwezil dê li sê gundana dilê rezîl mirin heviya kar û pîr bû lê qet neba. Were mal cinar mal cinar mal cinar hewlê. Lê helînca huanê. Weyla te lê palê lê pûlê serê min borî Te genca emrê lê min qurba huanê. Wala saeta te xweş be. Lê lê me çavê te reş û belekim Heylê heylê lê ye Heylê heylê lê ye Heylê heylê lê ye Heylê heylê lê ye Wî delalê. Lê lê me min got çavê te reş û belekim Birû bijangê te ji fêriyê Wî ramûsanê te ji min re bê pûl û bê pere bûyî Salî pê ve ketiye bin qara kotîkî şindokî nemerdî mêra Wele xwedê ewladekî pê para delal ya dilê min xistiye şevê kanûna dirêjin te hûr û dûr dikir destê te diqerimine serdarê hêlkanê. Ez ê bi saetê biwêjim êmê bi çariyê biwêjim êmê wî te serdaliyê aqil kêmê îsalî pêra heft salê min temam û gustîna min tiniyê da emanetê lo min li cemê. Ay ay. Way saeta te xweş be. Bira du bend be, di maqamê hev du be. Te got helbest ça dinivîsî ez helbest vî tewrî dinivîsim yani ez hevalê xwe re bêjim. Ez gorî xwe nanivîsim. Yani ez bona xwe tatmîn bikim yani bêjim me eva nivîsî bira xaşa me biçe ez boy xwe binivîsim ez nanivîsim. De dema di jiyana min de min gelek tişt dîtin derbas kirin. Diçûm mişîna kevneşopiyê me temam dizanim yani kevneşopiyê me yê Kurdî bingeha wî. Şînê wan, şayê wan, eyd, erefatê wan, dawetê wan, zewacê wan, def zurnê wan. Ber wê, ber wê ez psîkolojiya gelê xwe dizanim. Şerê wan, dawê wan. Wextê ku ez helbest binivîsim gorî psîkolojiya wan dinivîsim. Ji wextê millet xwe tê de bibîne ev helbestê ecibandin hijê dikin. Yani ewa ne ji min e, ewa keda millet e ya. Belê wisa ne ez dikarim di vira de lê tiştekî jî lê zêde bikim. Yanê ev tê wê wateyê ku ji bo pêdeviya, ji bo ku girîngiya, ji bo ku îhtiyaca civakekî bi çi hev yanê pispor, rewşenbîr, akademîsyen tebî yê ku li ser vê lêkolîn dikin, em bêjin dengbêjên wan, stranbêjên wan, wênesazên wan û pir pir beşê wan ji çi tê ew tê wê maneyê ku bi lezgînî niha meriv binivîse em bêjin em bêjin ser herêmek binivîsî. Gerê çiya wê herêmê bizanbî, deşt zozanê wê bizanbî, geliyê wê bizanbî, kanî rûbarê wê bizanbî, tiştê wê bede bizanbî. Ser şerek binivîsî, gerê qehremanê wan şera bizanbî. Ser dîrokek binivîsî, tu dîrokê serî heta binî binivî bizanbî. Hinekî jî zanetî lazim e. Sa dûz dûz helbest nayê nivîsarê me. Hinek asa kirî helbest ber çavê min reş bûne ya. Sosyal medyayê de min lê dinêrim. Tişt nabe yani beriya vê em bê sê çar berê jî Qet tune bû. Şükür ji vê re jî. Nêrîna min şexsî şexsî yani fikrê min ji bo ku tiştên li ser dengbêjiyê pirsik dat ez her dem di bernameyê xwe de vê dibêjim îşev dîsa dubare bêjim niha ji bo ku çanda çanda dengbêjî mayînde be îro em ê sê sal berê kesî behsa dengbêjiyê jî nedikir. Ev bi çi derket holê? Bi xebatan ku te kir rojevê, tu li ser fikirî, li ser axivî ku te ji ber ku çi, ji ber ku pêdeviya pêdeviya civakekî yan jî miletekî hunera wan a herî bilind çi be bi wê heye. Her milet bi tiştekî tê nasî. Çar sê çar tişt al e, em bêjin folklor e, leşkerî ye yê jî çanda wan e yan hunermendê wan in. Ji ber wê jî pêdeviya pêdeviya hunermendan ji bo civakan gelekî rolekî xwe yê baş heye. Ev jî tu dibêjî ya her kes radibe helbesta dinivîse ez ji helbestan sar dibim. Na, ew ê hezar hewê binivîsin dê di nava navan de deh pispor derkeve ev jî Na, ez ber vê dibêjim. Min me vê dereqê de dibêjim. Yani nivîsandin bira pêşkeve. Berê kelîmek me nikarû binivîsiya. Ez dij wî nînim. Helbestvanî, hunermendî, rewşenbîrî ji gel qet nebigere. Ji gel qet bû vala ye, piyê wê li hewa ye. Yê têk here. Mesela ser rewşenbîrî ez xeber didim. Gerê rewşenbîr girêdayî miletê xwe be, girêdayî ewa nebe, girêdayî hêz mêza tişta mişta nebe. Gere serbixwe be, azad bijî. Azad bijî kî afirandinê azad çêbike. Ez evê dixwazim bêjim. Yanî nebe çepil ya nebe hestî yanî berderê mala mîr. Nebe hestî kuj. Ez evê dixwazim bêjim. Wisa wisa gere hunermendê Kurd helbestvanê wî, dengbêjê wî, her tiştê wî em bêjin azad be, bi ruhekî azad binivîse, biafirîne ku yanê miletek ku pêdeviya xwe bi azadiyê hebe, ancax bi wî hawayî dikarin bigihîjin, bigihînin azadiyê. Ya mamoste Xalîde, dixwazim evê bêjim, nê, mesela min careke du bernamekê de jî got. Esker dikarin dewleta çêkin. Siyasetmer dikar, siyasetmedar dikarin rêvebiriya bikin. Lê kesek Yani divê her kes dikare her tiştî bike, kes nikare bibe rewşenbîr. Rewşenbîr dikarin miletê xwe fikir raman bidinê. Ez evê dixwazim. Rewşenbîr kê ne roman nivîsin, helbest nivîsin, dengbêjin, stranbêjin. Gere evna fikir raman bine gelê xwe, fikir raman wextê welatê wana bedewiya welatê xwe surrealîst derxistine pêşiyê bi miletê dane hezkirinê zaten ewa mileta derdikeve azadiyê ser pî xwe sene. Fransıza Jean Paul Sartre hebû. Nobel danî qebûl nekir. Çima girêdayî miletê xwe bû? Got ez girêdayî serdesta nînim. Ez dixwazim helbestvanê Kurd, rewşenbîrê Kurd, nivîskarê Kurd hemû li ser miletê xwe bin. Ser tiştek nebin. Min xwest ev bêjim geleka helbest Bazîdê xwastiye. Em arenen em wan re bixwazin. Davud Xas Şerîk, Keke Kemal, Subhan da gelek geleka helbesta Bazîdê xwastiye. Kerem bike. Destûra te heye em bixwin. A estağfurullah ya destûr çi ye? Yani bername ya te ye. Em dixwazin ku îro têr û tije tu ji me re wan helbestê xwe yê wisa xweşik û bi resenî di nav dilê me de ber. Eva jî tewrek dîroka Bazîdê ye. Wek destanek nivîsiye. Baxçê keşîş xaş baxe ser mêl bû gilî daxe Dila dike kambaxe bûka Kurdanê Bazîd. Bes e êdî binalî. Bîrke derdê sedsalî. Tu wek xewn û xeyalî. Keser gazinî Bazîd. Meskenê Îhsan Nûrî. Ser serê neyar şûrî. Serhedê de yek mîrî. Êşa giranî Bazîd. Bîr nabe bavê Lalo. Li ku ye Reşê Silo, Birahîm Heskê Têlo, warê şêranê Bazîd. Teyrê Bazî şeşperî, bi gurzî bi xencerî, Nadir Begê Heyderî jê re mêvanê Bazîd. Nadir Begê Heyderî bavê mamoste Kemal Suphan Daxî ye. Li Tuxûb çadir vekir, Şêx Zahir Evdilqadir al û nîşan darda kir, got Kurdistanî Bazîd. Bûkê tey ber perdê Besra Zeynê û Hedê dirêjînin barûdê cenga jinanî Bazîd. Tu rih û xûnê didî, ser jê bûn xortê cindî li Sûra Şewêş Efendî derdê giranê Bazîd. Serhedê bûyî çira Tîrêjên Zerdeşte ra hember xayîn nokera tîr û kevanê Bazîd, çem û rûbar û kanî wek eqîda îmanî nûbiharî dermanî Memê Alanî Bazîd. Seyda li jor dinivîse, dide aqil hedîse çavê xorta radimûse Ehmedê Xanî Bazîd. Gernazên te mîna hût, nas nekirin la ti pût, Şêx Ûsiv Mele Mehmûd, ulm urfanî Bazîd. Awaz fîgan feryadî, teyrê xerîb seyadî, Zulfînaz bê muradî, min ra destanî Bazîd. Mêze dikim çiyayê jor, kenê henek qali şor, Sed rehmet Keremê Kor, dengbêj Ozanê Bazîd. Çiqas xaş e kela te, qîrîn hele hela te, bes e derd û bela te, Nûh û Tofanê Bazîd. Wek kehêlek bi bezî, nava welat dibezî, Mîna qîza çilkezî, zulf gerdanî Bazîd. Mêrxasê te del û dîn, hember dujmin rik û kîn, li rex te ye gîhadîn, mîna biranî Bazîd. Şer û ceng e karê te, qehreman in zarê te, xûn ro dikin warê te, Boke Beranê Bazîd, Nûredîn Doktor Egîd, Keskesor xistiye şirîd, Der dora te çêkir şîd, tu serhildanî Bazîd, Rûbar Suad û Cimşîd, Tekîn Ezîme Egîd, Bişar Omer û Hemîd, Kela mêranî Bazîd. Keç xortê te çi jîr in, nav cengê de wek tîr in, mîna baza diqîrin, hêlûna wan î Bazîd. Tu ji min re her tiştî. Hem qudûmî hem piştî. Hemayî li niviştî. Tu parêzvanî Bazîd. Ez im kurê bavê te. Heyran bûk û zavê te. Ez qurbana navê te. Dilê Ayhanî Bazîd. Rihê Ayhanî Bazîd. Sebra Ayhanî Bazîd. Hemû diyarî hemû Bazîdiya Serhediya dikim. Helbesteke dirêj bû. Spas bo sebra we. Em rica dikin ya gelek xweş diçû yanî. Gelek nav tên û diçin û Hîkmet Özcan, Murat Karakoç min îşte girt. Carna disekine ez zim di weşanê de pirsgirêk heye gelo. Ez nava nabînim. Kekê Mehmedê Beyro silav hurmetê jê re dişînim. Ez nava timama dibînim daha nizanim dengbêj Fesihê Xaylazê. Erê min wana gotin. Erê. Serhat Adar heye li pêşberî me. Erê Serhat Adar silav rêzê û dişînim. Ayhanê bira carek dinê ez ê ji te re ji te re serkeftinê dixwazim. Mala te ava bike. Mirovekî bê torpîlim gula dişînim. Ev silav silav rêzê xwe te re dişînim hevalê Serhat min serê ser de te silav da te da. Ekranê hinek hevalên sê Na na ev silav rêzê xwe ne taybet te re dişînim. Hevalê Serhat. Evdile Evdile Makil pêşberî me ye xêratiye bernama me. Niha Silav rêzê xwe ji wî re jî dibêjim. Hûn dizanin wek her car malbata Gelo gelo evek heye Müzeyyen Demir qîzapa min jî wir e. Qîzapa min jî silavê xwe jê re dişînim. Dotmama min jî wir e. Ha Müzeyyen Demir. Ez kêfxweş bûm bi nasîna wê. Gelo kekê Xetîb dikare vîdeokî bavêje ser ev vîdeok helbestekê welat bixwende we helbestekî me ev vîdeo bavêje ser me îskana av bixwara. Belê. Niha em jî dibêjin kedkarê me li pişt re jî piranî jî kekê Xetîb ked dide ji bo keda wî jî gelek spas dikin ser navê ser navê malbata Dengbêj TV'yê gelek keda wî ber me de heye. Em spasiya xwe jê re dikin ku amade ye. Ew bikim ez ez amade bikim ez amade bikim ez ji we re. Bi xêra te kekî Xetîb. Ez ê amade bikim û bavêjim ser. Çêdibe. Ez wastiyam ez îskan av bixwim wala daw. Tamam. E, ki, kijan, kijan helbesta te keki Ayhan? Ewa birîndar e bavêje ser. Kijan ne duwe ewa. Ew ne bate vîdeo kijan li te. Tamam. Ez çav kim helbesteke du bixwînim. Ha helbesta zerê bara bixwînim. Çi bikim? Yeke yeke evînî bixwînim. Çi bikim? Min gelek xemgînî xwendin ne baş. Na em ê zerê ji te bixwazin. Te gelo zerê ji bo çi nivîsî? Kenê me. Heta ew amadekariya xwe dikir tu ji me re dikarî bixwînî. Erê. Dikevim dikevim nav xewa şirîn xem xeyala min zerê dil û cergê min dibe birîn nale nala min zerê. Tak rehana devê çema bejin bala min zerê Ti xerîba nav ecema emir sala min zerê. Girêdana qutnî nîgar dem delala min zerê. Dinya hemû bibe neyar dost hevala min zerê. Deşt û zozan gelî banî best û çola min zerê. Ez dikişim mîna kanî bend û gola min zerê. Mîna berxa li dû mîhê Kale kala min zerê. Diçêre bin qeresîhê kar xezala min zerê. Diricife wek nêrgiza ban û bala min zerê. Xatûn û siltana qîza birj û kela min zerê. Ez ça bikim şewqa hîvê rûcemala min zerê. Pir qîmet e zêr û zîvê şêr şepala min zerê. Ez li ser te bûme bengî. Emir sala min zerê, Singê sedef bike balgî li ber pala min zerê. Heta roja qiyametê bûy mitala min zerê, Ez son dixwim ziyaretê tek helala min zerê. Virda gelek hevalê me yê Qazakistanê jî hene Dilcan silav rêzê xwe wan re dişînim eva helbesta jî bira diyarî wan be. Saeta te xweş be wey zerê. Ay kekê Tunay jî li vir e. Tunay Ateş silav rêz jê re dişînim. Ez ji ber ku qet Tweetek avîtû, tweetek avîtû gotû mamosta Ayhan bi Xalid dengbêj Xalid Alî em her nişkanê tûrê wana tijî ye yan vala ye. Kekê Tunay tûr tijî ye kerem ke were para xwe de here. Erê ez em dîsa bi dil û can wî hemêz dikin. Baş e ku di jiyana me de Tunay heye. Tunay tune bi rengê jiyana me gelekî yani sar e sar ez wisa bêjim yani jiyanek sar. Tunay bi erê helbet. Ça diçime ber çema, çemê erez nabînim. Mêze dikim xanima, ya şer gevez nabînim. Gulên nava kelenga, van bê sewta bê denga, xwe dikim 17 renga, dêrê etez nabînim. Vedigerim tême mal, dibînim xewn û xeyal, ber guhê min kalekal, kerî û pez nabînim. Nakişin kaniyê mermer, zerî esmer nayên ser, rûbar û gol bûne jehr, qulûng û qaz nabînim. Mal û milk re bûne dîl, bûne sosret û rezîl, ne kile ne qerefîl, keçên bi naz nabînim. Ka çi bêjim ez qurban, nayê dengê bilbilan, mirin dengbêj û ozan, tembûr û saz nabînim. Dinya bû derewîn e, nema eşq û evîn e, her kes hev dixapîne, bext û miraz nabînim. Tirs û xofa ser çiya, rewşa gelî baniya, koka wan qeliya, piling û baz nabînim. Qîr û qetran kelandin, pişta Kurda tewandin, gelê din tev helandin, laz û çerkez nabînim. Zane davêm gavê xwe, min belav kir navê xwe, natirsim ber çavê xwe, Roma Terez nabînim. Roma Terez nabînim. Dengê Welat Bazîd jî sax be, ew jî gelek dem in piştgiriya te dike û helbestê te bi deng dike. Belê, saeta wî xweş be. Gelek helbesta dixwin, dengê wî jî xweş e. Ez vir de silavek ji we re dişînim. Gelek helbest çêkirin zaten alîkariya wî jî gelek bela bû. Gelek heval helbesta dixwazin. Hevalê Serhat Adar helbesta gazina min xwastiye. Belê ku tu amadeyî tu dikarî ji me re. Wellahî ewa dibêje bar rejiyê heye bar rejiyê tune ye ewa. Ez ê paşî de bixwînim ya gazina min. Dibe Ê tabî dengê wa dengdarî. Belê. Ê kerem kin pirsê xwe bêjin ez jî bersî bidim we. Min got tu min re deyndarî gelo tu yê deynê xwe kê jî bidî. Zaten ez deyna xilas nebûme kezim bû min nebû min deyndar. Ketime bextê xema bêje ya Reb ji çima kevir ser kevir nema hurşiya jêr jora min. Ez li deyşta li çiya bûm koçerê ser riya parve bû hemû dunya tiştek nema tora min. Tiştek neket tora min. Warê min şer û ceng e, dimrin xortê çeleng e, herdem bêhna min teng e, tenê heye gora min. Ketim nava mitala koletiya hezar sala li ser axa bav kala lê nakeve mora min. Em mane sêwî hêsîr bûne gayê binê nîr Tev bûn dewlet êl eşîr çima nayê dora min? Gelo çima nabin yek, nabin mil nabin destek, Winda dikin yek û yek, eva diçe zora min. Hevra kîn û agir in, bo warê xwe namirin, Gotinê min pir gir in, gilî xeber şora min. Gelê min ku rabibe, Zar zêj tev şa bibe, ala rengîn va bibe, zer û kesk û sora min. Westiya me bêhal im, welat dûr im dinalim, ji vir şûnda ez kal im, spî bûye parê min. Bes e ozano bes e, te nema bên nefes e, rih ketiye qefes e, li ku ye dixtora min. Em daha bona azadiyê dîn bûne. Em nizanin em ê çi binivîsin çi nenivîsin. İnşallah em ê dînbûna xwe em ê bi ser bikevin. Em ê bi vê dîntiyê bi ser bikevin. Mamoste. Dema dîn e dîn kilamekî bêje hesêban em ser ketin. Çawa? Ema kilamekî bêje em ê ser kevin inşallah. Wê demê ez Siyabend û Xecê bixwînim di benda. Du be, du benda bixwîne ez jî ew helbesta gazina min hazir bikim heval dixwazin wano ye. Belê, belê. Weylo, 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 weylo. Derono Siyabendo ez hep serê çayê sîpanê xelatê da diketim dûmanê wa bimije. Dengê teyran û turda di ser me da tên û qije qije. Mîratê demir qirêje pe kolê dikeb ser swarê xwe da ser pozî zinêr da diponije. Ve kesê dewr û zemana kê diye kê bînaye îro ji bextê min re bena Xwedê da li çiyayê Sîpanê Xelatê nêçîra bi nêçîrvanê xwe bikuje lo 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 Weylo ê weylo ê weylo weylo Asiya bendo weylo lo Derolo Siyabendo ez ê bi serê çiyayê Sîpanê Xelatê da diketim li wî mitî. Lingê Siyabendê min bi qulûçê peskûviyê ketiye dişemitî. Îro ketiye nîveka zinê li ser darê benîştokê xwin ser simêra sor sosin da da to diniqutî. Delolo Siyabendo ez ê dilê te nizanim dilê min bi rebena Xwedê mîna goştê li ser sêrê tu agirê dara mazî dayîne binê alava agir pê ketiye ji bona Siyabendê bişewitê lololo Weylo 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 ah Siyabendo weylo Delolo Siyabendo ez ê bi serê çiyayê Sîpanê Xelatê da diketim gelî newal û mesîn û bi zinare. Cotê şerûl û bilbila ser halê min û Siyabenda dixwîne zar zare. Mal mîrato me ne ciyê neware ne sitare. Ez ê be hedil we hed kem, ez ê tu pey te reqe mêra nakim. Ez ê çavê xwe bigirim xwe ser te ve bavêjim xwarê miradê min û te nebû li vê dinyayê em ê xwe re şa bin li vê dinyayê li axretê lo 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 Weylo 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 Asiya beno weylo lo. Saeta te xweş be. Hevalekî pirsek me kiriye, hevalê Sidîqê Kelîl divê gelo çima hûn helbestê nûjen nakin kek Ayhan? Ez hevalên helbestê nûjen, helbestê vekirî dinivîsen wan re hurmet dikim, silav rêz wan re dişînim. Ez rastî ez ew nakim yanî qe nakeve çokê min kekê Sidîq. Yanî helbest gere naqarata wî hebe, ritma wî hebe, ölçe wî hebe, bibe stran têkeve ser zimanan. Bire ew jî binivîsin lê helbesta ku nebe stran, nebe destan xweşa min naçe. Ji ber wê ez qe naceribînim. Min pêşî du heftê hev ceriband min zaf xweş jî nivîsî yê nûjen. Yanî yê bê kafî, bê ölçü. Yani ez ewê naqedînim. Klasîk ji bi min baş e. Klasîk hinek jî kurdiyetî de kêm bûye. Bingeha helbestê klasîk e. Feqî têra klasîk nivîsiye. Ehmedê Xanî klasîk nivîsiye. Mela Betê klasîk nivîsiye. Yani ew modern eva zemanê me yê nû ye. Gerê ew çêbe. Em rêzdar wan re bira heval çêbikin. Ez helbesteke Hevala xwestiye ez wê were bixwînim. Hevala Serhat Adar xwestibû. Gelekî dû jî xwestibû. Gazina min. Na heval Kemal Subhan Dawî dibêje yani ez niha stûdyo nîm ez odekî de me dengê xwe nikarim zêde bilind kim jî her helbestvan helbestê xwe ji her kesî baştir xweştir dixwîne. Ev ê bizanbin. Yani ez nikarim dengê xwe bilind bigirim. Kê helbest nivîsiye en baş ew dixwîne helbesta xwe. Yekê dibixwîne ew duyê duyemîn. Ev ê xwe resa bizanbin. Ev a dibêjin çi ye zanistî ye. Gazina min îşev dîsa xemgîn im. Xilas nabim ber derda. Nizanim ez çi bêjim gazina min ji Kurda. Tu kurê Med Kardoxî te hilweşand Îskender îro di warê xwe de çima bûyî peneber? Ser axa bav û kala te sing veda wek pola, sed korayî ji te Ser axa bav û kala te sing veda wek pola, bi mêranî ber xwe da te rê neda Moxola. Tu egî tu mêrxasî nebî Rostemê Zalî, sed korayî ji te re çima ketî vî halî? Tu perçe perçe bûyî. Alîk zîlan yek milan bi hevdu re şer dikî, inda dikî Kurdistan. Bûyî beg, bûyî axa, bûyî qebîl, bûyî ber, te Kurdistan da dujmin te re maye yek mexber. Tu ketî nav bêbextiyê, hîvi roj tev temirî, hê ji Dîrsim Zîlanê kevir kuçik digirî. Dest bidin hev mêr û jin, neyarê xwe neyara xwe bikin dûr, êdî bes e berdinê bira herne ciyê kûr. Îro keç û xortê te ketine cenga giran, koletiya sedsala wana hilda ser milan. Pozê te naşewite ka ez ji te re çi bêjim, keçik xurt teslîm nabin xwe çiya de davêjin. Hêsan nîne biran û ev derê ser xabûnê mîna çema dikişe zaf sor bûye ji xûnê. Mizgîn li we dayikno ez bawer im wek îman zarokê we sond xwarin yê aza be Kurdistan. Zarokê we sond xwarin yê rizgar be Kurdistan. Eva jî diyarî rojane îro. Diyarî roja îro dikim. Saeta te xweş bê, dengê te her tim bi dinyayê olan bide. Ömer Özalp bi pêşberî me ye, Tayfun Şahin, Seyîdxan Laçîn, Hacı Ataman, Burhan Öncel, Dîlan Maku pirsek pirs kiriye gotiye çima yê nûjen nabin stran? Yanî ji bo bawerim ji bo helbestan dibêje. Çima yê nûjen nabe stran? Nabe stranê folklorîk. Erê. Dibin stran lê yanê wek muzîkjenek ez dikarim yanê bersiva wê Berê. Erê tu dikarî bersiva wê bidî. Ebdulkerîm Tîma li pêşberî me ye û Mesûd Şam Şamhaw û dengbêj Nûrettîn Yavuz li pêşberî me ye. Em gelek spasiyê xwe ji wan re dikin ji ber ku sebrê sebrekê didin û li me guhdar dikin. Em jî hêviya me ew e ku em jî bi bi çend gotinan hinekî xem û xeyalê wan belav bikin. Fêrbûn tiştekî xweş e. Carinan gotûbêj hebin merî dêna xwe bide gotûbêjan qe nebe merî tê de mijarên cûr be cûr jê haydar dibe. Niha ez jî di beşa muzîkê de em bêjin stranê dibêjin çima nabin stran dibin stran lê stranên behsa ku em dikin ez ji xwe bersivan yanî ez dubare bêjim nabin stranên gelirî serî de jî min got hestên kekê Ayhan hestên resenî ne hestên em bêjin tedî em dibêjin ez dibêjim devê devê gundikî devê gundikî devekî resenî ye û bi hestên dengbêjan ez li helbestan dinêrim. Ji ber wê jî ez carna pir helbestan dixwînim bala xwe dimê jî carna dinêrim pir pir peyv pir peyv lê emanet girtine yanî hanî danin nav helbestê mîna emanet di nav de sekîniye. Tu dike nake li wê qeyde û quralê wê dibêjin ya qe rê û rêbazik hev du nagirin. Yani her kes û em dibêjin ya tercîha xwe her kes wî mafê wan heye. Dikarin kîjan helbestvanî, kîjan dengbêjî, kîjan stranbêjî guhdar bikin. Ew ji azadiya pejirandina wan e. Em tevlî vê tiştî nabin. Kerem bike dengê te tê. Ya kardeşim min negere ya. Te gotiye li min negere ji bo wî li te digerin. Neyse kekê Ayhan dîsa ji bernameyê de ket li vir bi riya Dengbêj TV'yê me xwest em bi şevekî helbestî bi we re derbas bikin. Ji ber ku hefta borî bîstê mehê bername me hebû lê mixabin ji ber ez mijara ku tê de bû ji ber wê sedemê helbest hatiye dan. Helbesta birîndarê hat. Şermoke ye serî berda. Mîna bûka li bin perda. Qet rojekî xeber neda. Ez xistim nav kul û derda. Cerg û dilêm birîndar e. Rêyam dûr e bê gav im ez. Kulîlkeke bê nav im ez. Sîh li ser e bê tav im ez. Çem dikişe bê av im ez. Belg û gulam birîndar e. Li nav teyra mîna kewa, bûm nêçîra roj û şeva, wek pirzika li ser deva, jiyan tev çû wek derewa, emr salêm birîndar e. Bedewa zêr û almasta, bû xezala çol û besta, Îro maye li bin desta, birû bi jang tev rawesta, çav bi kilam birîndar e. Em dinalin hezar sal e, xwe ra bûme dar gopal e, ji xelqê re dibim pale, ez nizanim ev çi hal e, dest û milêm birîndar e. Birîndar bûye kenê min, diricifin dev çenê min, neyar ketiye nav konê min, pêpes kirin rih canê min, gund û êlam birîndar e. Kurdistanam nebû aza, nebû xana bext miraza, Kurmanc, Soran, Goran, Zaza, qîz û xortên tor û teze, bav û kalêm birîndar e. Çi bikim ez hebûna sexte, heger hebe çek û rext e, tivinga mor min re bext e, dem derbas bû îro wext e, heyf û tolam birîndar e, heyf û tolam birîndar e. Belê. Dîsa sewt û awaza Welat Bazîdî sax be û bi nivîs û pênûsa te dîsa tim li dinyayê biçinge. Gelek xweş e. Wele melê dema xwe dar Wextê dike. wextê meriv helbest bixwîne bê Şengal nabe. Belê. Bê Şengalê nabe gerçî. Yani derd kulê Şengalê giran in. Eva helbesta birîndar e. Yani eva min me hemûya re gotibû ez yekê taybet ser Şengalê bixwînim we re. Kerem bike mamoste. Çiqas warekî kevnarî. Gul gulistan nexş nîgarî. Her dem ser te agir barî. Qewm êla min î Şengal. War warkozê kalê min î. 1000 salê min î. Tirêjên ser ala min î, dîn û ola min î Şengal. Laleşa Nûr Êzdîxanî, hiş ramanî Kurdistanî, kurmancî yî xaş zimanî, bircî kela min î Şengal. Ferman rakirin serê te, şewitandin dar berê te, revandin zer esmerê de, Derd û kula min î Şengal. Bûkên cindî dest bi hine inda kirin eşq û kene li nav kampa bûn rebene nale nala min î Şengal. Li hemberê top tivinga keç û xortê te ser linga mîna şêr baz û pilinga heyf û tola min î Şengal. Hember Tirk û Ereb Faris şer xaş kirin bê xof bê tirs. Hewara me Melek Tawis hole hola min ê Şengal. Mamê Zekî serkêşê te yê derbas be kul êşê te hatin mêrxas dewrêşê te tu edûla min î Şengal. Hatin mêrxas dewrêşê te tu edûla min î Şengal. Eva jî diyarî gelê me yî Şengalê yî berxweder de be. Saeta te xweş be mamoste em spasiya te dikin tu her bijî û dîsa gelek heval û hogir li pêşberî me ne yê ku min nîşe girtin du nav bûn Erdal Erdal Dîker yê din dema berê min xwendiye min nîşe girtiye wî hawayî. Na yê ku min dîtin ev in Seyrana Celat gotî çi silavên silavên taybet bira hêja birayê hêja wisa gotiye. Me jî silavê te yê taybet girt Seyrana Delal em gelek spasiyê xwe ji te re dikin ku dorê de ya da tu ji min re deyndarî gerê şev tu deynê xwe bidî. Ya kat ez kir daha ez ez ke bêjim hê helbest bêjim. Erê Ta taybet kîjan dixwazin ez were bêjim min helbest zaf in. Ez helbesta başê bixwînim. Ne helbesta folklorîk ji vir nînin de me helbest em ê bûne stran kilam em ê folklorîk ez wana naxwînim çunkî hevala hildane ew ê ew dikin. Belê. Wana tu bêje wana dixine ew dixine stran ya merivatê zêde bêje aciz dibin. Gere ewna Destûrê bidin. Tişna be em ji wî re jî rêz digirin, mafê wan heye. Na helbest gelek hene, hevala gelek hildane, Mihemedê Serhedê hildaye, te hildaye, Evînê hildaye, ez navê wana bidim Adem Tepe hildaye, Hekîmo hildaye, Mamoste Dilovan hildaye, Paşayê Efo hildaye, Ozan Zozan hildaye. Ew ji vir şûn de temamê bûne stran, em ê bol bol strana guhdar kin. Ha sebra me neye wana ewna aranje dikin, arajê wana zaf dereng dikişînin, hûn van kara ji me re tir zanin. Berê. Wele nizam daha çi çok çêbûne ew jan ha meriva helbestek da yekî yo meriv bixwîne ew helbesta tê bi ser bira xwe çêkin. Belê. Belê rast e. Kumsor heye. Me heta ser kumsorê jî nivîsiye. Kumsorê ji te dayî me. Erê, erê. Me mîsta wê çêkiriye. Rabe xezeb û şetele çi çax behra reş bikele. Ez vê helbestê em bixwînim em davî kin. Çi dibêjin? Belê dibe tu çawa bixwazî em jî naxwazin Nizam zêde te kekê kekê zehmet bikin. Xetîb ça dixwaze? Na ji xwe me biryar da û me got em bernameyekî saetekî bikin ji ber ku hefteya çûyî Nizam bername saetekê me me hebû. bû nebû. Bûye Ez bûye vê ez vê helbestê bixwînim û ji we re. kerem. Rabe xezeb û şetele çiçax behra reş bikele behra berfa Ararat bihele ez ê paşê te bihêlim. Tişî nebûya. Çiçax berf bû birê gure roj û hîv tev bitembire gola xwe cemed bigire ez ê paşê te bihêlim. Esmanê şîn biqelişe çemê Firat çep bikişe paxiş bike qali qirşe ez ê paşê te bihêlim. Hemû meriv dinê terk kin stêrk li esmana şer kin cot gilîdax malê bar kin ez ê paşê te bihêlim. Bayê mirinê min peyda be ser min tofan bawuz rabe volkana nav dilêm sar be ez ê paşê te bihêlim. Dûman rabe serê sîpan siyaban xejê bigirin dîlan çepik lêxe memê alan welle ew çax te nahêlim. Çepik lêxe zîna zêdan bille ew çax te nahêlim. Ew jî helbesteke ha surrealîst bû. Tiştê nebûyî kir wekî ev. Wekî wekî bûyî. Yanî behr behra reşê ku bikele. Çiyayê gilî davê ku berfayê bihele. Issa ha surrealîst nivîsî. Xeyal ötesi. Helbest xeyal e. Belê. Yani xeyalê xweş in. Gere meriv van xeyala miletê evê xwe welatê xwe bide xweşkirinê. Xelîl Cibran dibêje kî huner huner xeyalên ku dema ku mirov xeyalan dike ew xeyalên ku tedî hîna naxuyên ku dem dema derket derva ji wî re huner tê gotin. Belê. Em nizam nêzîkî 50-60 heval ekranê de tê kifşê hevala carek parve bikira ser xatirê me çikanê çi xweş du me heqa helbest got. Hem ha carek pêşiya xwe lêxisana parve kirana hesêbanê ez moderator im. Nabe. He dibe dibe. Mala Moderatorê xêr, mala me xêr. şerm dike bêje ez bêjim bira parve kin. Parve kin bira miletê me bigihêje van helbesta. Xweş e. Belê. Tu em tiştekî ji kesî jî naxwazin. Ê Ez mamoste em hêdî hêdî ber bi dawiyê hatin ji ber ku saetek belê. bû dora 20 deqan em bername çêdikin. Ez dibêjim tu helbestek du helbestê wisa gelerî û her bi hestê xwe gelerî te wisa dinivîsîne carna belê heta zarok bûm min digot gelo ev helbestê gelerî çawa çêdibin. Navê bi vî hawayî tê çêkirinê. Yani hest Belê. hestên me miletê me wexta demên nav rojan jiyana rojane de hest ku dema birê ket îlhamê em bêjin ji gulîlkan ji jinan ji jiyana rojane de ew îlham girtine û stran gotine Belê. gelekî xweşik e. Yani vê demê de jî dîsa bi hestên gelerî dinivîse gelekî xweş e. Belê. Ya ev ê, mesela helbestê ku folklorîk dibin ev ev niha em piçûk û mezartî ber bexa digot, ber pêz digot, xwe re kilam digotin, li hev dihat, tiştê li hev danîn. Gulê sosin seridîn, şalûl bilbil xeyîdîn, dilê hinav cemidîn, dibêjin zerê çûye. Dibêjin zerê çûye ji ber çi kûvî bûye. Hevalno loman nekin xulî serê min bûye. Demiriye roj û hîv nabiriqe zêr û zîv ne şîv maye ne paşîv dibêjin zerê çûye. Naşxule çira û find kanê zera bejbilind reş girêda jinêk bind dibêjin zerê çûye. Desmal maye ser desta gul şewitîn çol besta hêsir ket nav helbesta dibêjin zerê çûye. A folklorîk bira heyek bi kilamek bêje. Çok Yani dibêjin zerê ku da çi ye? Zerê hat. Zerê hat. Erê erê. Ez hemû temaşevana dilcan silav dikim. Zemanek dana me em guhdar kirin. Ez ê ji wan re binivîsim. Nêza em ê kitabekî çap bikin. Kitabekî yani 300-400 helbestî. Em ê. Pêşberî miletê xwe bira ewa di arşîva miletê me de bibîne. Kê distirê bira bistirê, kê dixwîne bira bixwîne, xweş helalî wan xwedî şîrê ji dayika wan be. Ez ê wê bêjim, emrê me pişekî bimîne em ê çand xizmeta miletê xwe bikin. Hetanî niha me rehê xwe da, canê xwe da, xwîna xwe da, keda xwe da, emegê xwe da, em ê hê hê jî bidin. Ez bi van soza hemû miletê me bi dil, can hemêz dikim, silav rêzê xwe dişînim. Derfetê te daye me ji te re jî zehf sipas dikim. Dengbêj TV re, Kekê Xetîb re, Kekê Ferzan re we hemiya dil can hemêz dikim. Em jî gelek sipasiyê xwe ji te re dikin ji bo ku te jî me neşkênand û te hat dema xwe ya wisa zêrîn bi me re parve kir, bi hest û helbestê xwe te gelek me li nav erdnîgariya welat de bi mîna bihuştê em gerandin. Em jî gelek spasiyê xwe dikin yê ku heta vê demê li pêşberî Dengbêj TV'yê guhdariya me kirin, li me temaşe kirin. Em jî gelek silav û rêzê xwe ji wan re dişînin. Em dibin bi riya Dengbêj TV'yê yê ku di vê Dengbêj TV'yê de kedê herî pir didin Yekemîn Kekê Ferzan bira jî Kekê Xetîb em gelek spasiya xwe ji wan re dikin û em dibên pêşerojê de dîsa bi bernameyê wisa hindik û rindik em ê dem dem werin pêşberî we. Ji nika ve ez dikarim vana bêjim ez ku ber bi dawiyê em diçin bi stranekî gelêrî ez dibêm em bernama xwe bigirin xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Em dibên dema we ya herî herî xirab Bira di dengê dengbêjan de biçike û silav rêz ji we re. Yalla yalla mayreme yalla yalla mayreme yalla yalla mayreme sing sepi sing mereme mayrem qiza keyaye yalla yalla mayreme Mayrem qiza keyaye sing spî sing meleme Pişta xwe da dergeye yalla yalla Mayremê Pişta xwe da dergeye sing spî sing meleme Qaşil tijî xurmeye yalla yalla Mayremê Qaşil tijî xurmeye sing spî sing meleme Xort norê xen yaxmeye yalla yalla Mayremê Kurrolê xen yaxmeye sing spî sing melhemê Mayrem qiza keşîşe yalla yalla Mayremê Dolbav qiza keşîşe sing spî sing melhemê Pişta xwe da gêdîşe yalla yalla Mayremê Pişta xwe da gêdîşe sing spî sing melhemê Qaşil tijî kişmişe yalla yalla Mayremê Qaşil tijî êmîşe sing spî sing melhemê Xort norê xem êrîşe yalla yalla Mayremê Law norê xem êrîşe sing spî sing melhemê Yalla yalla Mayremê yalla yalla Mayremê Yalla yalla Mayremê sing spî sing melhemê Wa saeta te xweş be. Bi xatirê te kekê ser çavê. Xatirê te jî kekê Xetîb ew davî jî bira vetera davî jî bawje ser milet gudar bike ew vîdeoya davî jî bawje ser bira milet gudar kim her lê her. Tamam. Ser çava. Ev xweş e. Ça diçime ber çema, çemê erez nabînim. Mêze dikim xanima, ya şer gevez nabînim. Gulên nava kelenga. Van bê sewta bê denga, xwe dikim 17 renga, dêrê etez nabînim. Vedigerim tême mal, dibînim xewn û xeyal, ber guhê min kalekal, kerî û pez nabînim. Nakişin kaniyê mermer, zerî esmer nayên ser, rûbar û gol bûne jehr, qulûng û qaz nabînim. Mal û milk re bûne dîl, bûne sosret û rezîl, ne kile ne qerefîl, keçên bi naz nabînim. Ka çi bêjim ez qurban, nayê dengê bilbilan, mirin dengbêj û ozan, tembûr û saz nabînim. Dinya bû derewîn e, nema eşq û evîn e, her kes hev dixapîne, bext û miraz nabînim. Tirs û xofa ser çiya, rewşa gelî baniya, koka wan qeliya, piling û baz nabînim. Qîr û qetran kelandin, pişta Kurda tewandin, gelê din tev helandin.